Ev jî şav resmê min e. Ev sala 1995 em bûn mêvanê serokatiyê, ez bi xwe çûme cem serokatiyê. Em sê bira bûn, em her sê bira jî çûne cem serokatiyê bi rastî. Ev jî keçika min e, Amara gerîla ye. Ana êsîr e di destê Tirka de ye. Lê hema moral moralê wê xurt in. Serê me ji ber bilind e. Em ne poşman in înşallah û em jî berê jî me gotiye înşallah wê ber xwe bidê hetanî dawî û serê me ji ber wê ji ber hemû hevalê bilind e û ew jî rêberê me ye Rêber Apo. Em bejna xwe li ber ditewînin. Rêberê me ye. Xwedê emrê wî dirêj bike. Înşallah nêzîk ne dûr jî em ê di nav xwe de jî bibînin. Ew yanî jiyana me ev bû. Em jî wek grûp Şehîd Osman çi tê xwestin ji me jî ji bo em amade ne, em hazir in ji bo ku em karibin alîkariya we bikin. Silavê me ji bo her çar parçeyê Kurdistanê hene. Li bendî me bin înşallah boreya bavê teyar. Silav û rêz.